فرانس کافکا ساڵان 1780 دا لە پراگەش دایک بووە. زارۆکەی ژولیا کافکا شێشایە. ji pêşiya wêjaya Almanî modernە. Di jiyana xwe de gelekî nehatiye nasîn. Berî mirina xwe ji bo yî got bişewtêne hemû berhemên xwe dane hevalê xwe Max Brod. Lê Max Brod piştî mirina Kafka daxwaziyayî bi cih nekiriye û bi dest çapkirina berhemî wî kiriye. Kafka di pirtûka xwe yî veguherîn da civaka sanayiyê ya sed sala bîstan û tenêtiya mirovên di nav civakê de xweş saz kiriye. Kafka di nav wêjaya cîhanê de herî gelek bi vê pirtûka xwe tê nasîn. Ew bi eslê xwe cihûye. Du birayên wî hê wextê gelekî biçûk mirina û sê xwişkên wî jî ji aliyên Nazîya ve hatine kuştin. Gelek pirsgirêk di navbera Kafka û bavê wî de hebûn. Ji bo vê yekê jî zarokatiyeke ne baş derbas kiriye. Herdem bi çavên neyarekî li bavê xwe meyzandiye. Ev neyarî di pêşerojê de di nav berhemên Kafka de jî cihgirtiye. Di pirtûka xwe yî ji bavra name da tekîliya xwe û bavê xwe nivîsandiye. Franz Kafka piştî got lîste xilas kiriye biryara xwendina hiqûqê daye û 5 salan xwendiye. Piştî got zanîngeh xilas kiriye di şîrketeke sîgortayan de bi dest kar kiriye. Wexta got Nazî Çekoslovakya îşgal dikin gelek berhemên Kafka têne şewtandin. Berî got bimre berhemên got didê birot gorî wî tiştên bêqîmet. Berhema wî veguherîn da dîsa tekîliya wî û bavê wî cihekî girîng digirî. Di pirtûkê de sibahekê radbê gava got bûye kêzikek. Ev kêzikbûn gorî Kafka tesîra wî ya di jiyana bavê wî de ye. Gorî wî ew li ber çavê bavê xwe mîna kêzikekê ye. Di pirtûka Kafka dozê û veguherîn de jî xislet nêzîkî hebin. Di dozê de dîsa sibahekê radbê gava got xwe di nav dozeke got nizanê sûcî wî çi ye de dibîne. Kafka herdem xwe sûcdar dibîne. Xwe ji civakê veqetîne û dîke dike. Di hemû berhemê wî de ev tişt xuya ye. Kafka salan 1917 de bi nexweşiya pêncîşerê dikeve û salan 1924 bi vê nexweşî jiyana xwe dawî dike. Piştî mirinê wîlcem bav û dayîkayî diveşêrin. Gelek kes li ser vê yekê dibêjin piştî mirinê jî ji bavê xwe xilas nebû. Birêmana Kafkaeskûyê jî xuya ye got Kafka nivîskarekî gelekî orjînal û bêhempa ye. Piştî Kafka ev rêman li cîhanê belav bûye û ev nav girtiye. Ev rêman tariya jiyanê ye, bêhêvîtiya, tirs û guman e, yanî kurtasî, dijwarbûna jiyanê ye. Di jiyanê de cihê herî kûr, dibinê behrê de cihê herî tarî ye. Ji wateyan Kafkaeskûyê jî xuya ye got jiyana Kafka gelekî bi teada û dijwariyan derbas bûye. Baweriya wî tu caran bi xwe çênebûye. Herdem di nav tarîbûnê de meşiye û rêgirtiye. Lê dîsê jî di nav wê tarîtiyê de ji xwînerê xwe re bûye ronahiyek.